Te got çi bî? Ev hacı kiyamet ve mecal tisadin. Ev tu çi diketî xortekê wêze. Mecala vedixwar millet digot yangın var yangın var. Ew qas pir vedixwar. Me pir vedixwar hacı va. Çok şeydi. Rahmetli. Xoş. Ben sana şöyle anlatayım. Anlat. Hespekî me û hespî xoş e emo îketiyê dest. Anlamış kir? Evet. Tabii efendî û kê jî berkê xoltiyê bide. Ew posta tîstine tewê li Anqerê tur xoş e. Mehme ewê rahmetli jî dukana xê ye li herdê camiyê. Payîze ê pere tine, cane tine em ê çirek nî nizan. Efendî û kê got Hesen xwe jî got post tine. Min got post min got postê min got postê postek hespek me bir postê guhera wûne. Hespek nemirî. Hîn nemirî hîn xweş. Çek bikuşin. Ez çûm heywanî tu dora çax bûm î xweş e. Î ne hespî hewke jî ye ne yek tu bêjî yê şarjê ki post. Ez çûm got eyka min li mal tine. Wa got vayê te new de bajar ve eynê te bê çû cîrana çû hevala ya çû derkê li gund here ki. Hetêgê Meme ewê rehmetli got ê dori bê got ma efendî awaz kêm te de. Walla bi wan kêfedî ez pînî xweş e. Yalnız du ro deyîn ber malê, çing bir ez ê ji te re post ûnim. Piçê got bi şeş qayme. Sê qayme pêşin do. Me canê qesa. Apora xwe jî da. Oo me canê sa ti sa dî canekê pîç xweş e. Pakîtek can. Ê din hest bir bi post bir bi ev her sê qaymê din jî yê sa din. Tamam. Me şêx ehwal kir. Hespek bi xweşê da bimre tê de te hesp xweşi firtî. Wala te xweşi xweşi. Lek nemiriyo? Hî ketî de sî daxê tişt vedaxê durê şima yek mecbûr bimrê. Bimrê yane de işte çi post kî bi xweşi post nawe. Heywan ra dayî. Te bi xwe post kir? Tabii çi. Bi wala netirsî. İşte tu ji min bitirse bêske ez wek hespa post dikime tu diqet kar. Ona göre. Tamam.